Piştî ku êvara roja Înê yanî şeva Înê ser Şemiyê termê zarokekî li binarê Qendîlê hate dîtin û gumana rasterast çû ser wî zarokê çar salî ya serbaz yê ku winda bûbû. Yanî guman ew bû ku ev termê ku hatiye dîtin yê yadê çar salî be. Lewma term gihandin pizîşka dadê ya Raperînê û bavê Yad jî peyamek belav kiriye. Serbaz Elî di şandeyeke xwe de li gel wêneya kurê xwe û cil û bergên ku hatibû dîtin nivîsandiye, Kurê min mafê te winda nabe. Piştrast be em ê kujerê te bigihînin cezayê wî. Tu bi aramî razê kurê min yê şêrîn. Xwedayê mezin sebr û aramiyê bide me hemûyan. Ev term, cenaze, ya ku hatiye dîtin li gundê Înzê yê li baj yanî binarê Qendîlê li gorî şahidan bi awayekî hovane hatibû şêwandin. Nehrî Abdullah ku rêveberê nahiya Sengeser e piştrast kiriye ku cil û bergên li ser wî termî dişibin yê ya Serbaz ku di 22 yê Gulanê de dema ku seredana mala bapîrê xwe li heman gundî dikir winda bûbû. Ji bo piştrastkirina dawiyê û kirina otobîsê termê ku hatiye dîtin ji bo pizîşka dadeya Silêmaniyê hatiye şandin. Di gel vê yekê de malbata Yad Serbaz di daxuyaniyekê de ameje bo yekê kir ku ew li benda encamên fermî yên pizîşka dadê ne û heta wê demê jî ti şînê û sersaxiyan danaynin. Biryar e di çend saetên li pêşiya me de aliyên emnî û ewlekarî yên Îdareya Serbixwe ya Raperînê derbarê vê bûyerê de zanyariyên zêdetir belav bikin.